Dihuk ew bajêr ya ku bi sirûştê xwe ya zengîn bi kertê geşt û guzarî. Lê geştyarnas nabînin wek pêwîst mifa ji vî sirûştî hat bîte wergirtin ji bal dam û dezgehên peywendîdar ve. Ya ku welatiyên bajêrê Dihukê jî dilgiran diket, seredana wan e bo cihên geştyarî dema dibînin hatîne telbend kirin. Ji bo vê ku pitir girîngî pê bihête dan şilayê bêjîn saziyê peywendîdar ve li Hikûmeta Herêma Kurdistanê taybet em bêjîn pitir bêjîn rêkxistina van kara bihête kirin. Girîngî pê bête dan şiriyê akademî ve gelek fer û pêtivî ye bêjîn kolîje û zanko û peymangehên taybet kertê geşt û guzarê ve bihêne vekirin. Cîya em çîn yanî mirov heriyata xwe nabe çi ku yekî tekî wetî sîrmekirî û xwestan xêzan yanî heriyata xwe baş nabe. Em hez dikin bêne vekirin hêşta ew cih da xêzan pitir reheta xwe bibet. Geştyarên biyanî û hem jî geştyarên navxwe ya herêmê seredana parêzgeha Dihukê dikin. Lê di sala 2015 de bi ciyawaz digel sala 2014 de rêja seredana geştyaran bo parêzgeha Dihukê bo rêja 50 ji sedê daketiye û çend sedemek jî bo kêmiya vê rêjê dihêne xuyakirin. Ku Kurdistan bi şêwekê giştî berokê şerîye beramberî tîrorist û dijminê DAIŞ. Wa dîsan bi taybetî parêzgeha Dihokê. Xala duwê jî girtina van dergehet beramberî me navbera me û Iraqa Federal ew jî dergehê here giringê xala sinoriya Aloka bû. Caran xelkî ji bo merema geşt û guzarê seredana parêzgeha Dihokê dikir. Lê di niha de û digel qeyrana darayî de xelkê ku seredana parêzgeha Dihokê diket aware û penaber in. Dilşad Hîmo, NRT, Dihok.